Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meçin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê A'raf ayet 150. Dîsa di derheqê Mûsa pêxember û qewmê wî de ye. Dema ku Mûsa pêxember Allah Teala jê re gotibû were çiyayê Sînayê li wê derê ez ê Tewratê bidime te, te re xeber bidim. 40 rojî ma li wê derê di pey wî re qewmê wî ji xwe re golikek çêkirin û jê re îbadet kirin. Ji wan zêr û zîv û tiştê bi qîmet ê xweşikayiyê xwe wek heykelê golikekê çêkirin û got heta Mûsa were bila bi Rebbê me bê. Em ê jê re îbadet bikin. Rebbê alemê dibê ev ji xwe re kirine îlah, îttexezû we kanû zalimîn. Ev ji xwe re girtin û bûne zalim. Naxwe ji xeyrî Allah Teala îlah ne din yek rabê ji xwe re bigire, yekî din, kesekî din, tiştekî din ji xeyrî Allah Teala bike îlahê xwe ew dibine zalim. Neydi Musa pêxember vegeriya. Dibê welemma reca'a Musa çi zamanê ku Musa vegeriya îla qewmihi Musa vegeriya bal qewmê xwe va û îdî wehdê ku vegeriya jî hal û konê wî xezban e. Wilo qehr bi adizî bi hêrs Û li vegeriya. Allah Teala jê re gotibû pey te re qewmê te îbadet ji golikê re kirine. Û esîfen zêde mehzûn û xemgîn Mûsa vegeriya qala Mûsa ji wan re got, Bî'se ma xeleftumûnî. Hûn pey min re hûn man Yanî bi peymayineke pîs û di pey min re xîlafeteke pîs we kir. Bî'se ma xeleftimûnî mîn ba'dî. Ev mana we ya di pey min re yanî di pey min re we tiştekî pîs we kir. Yanî eva ku we şirîk çêkiriya ji xeyrî Allah Teala we ev golik we ji xwe re pîroz dîtiya û we kiriye Reb û Îlah ji xwe re, ev we tiştekî pîs we kiriye. E'ecîltum emre Rabbîkum. Qey yanî we ecele kir ji emrê Rabbê xwe. Yanî emrê Rabbê we ma qey ev bû? Emrê Rabbê we min ê ji we re Baniyana ji cihê Sînayê ew Tewrata ku min ji we re min ê baniyana. Yanî hûn hêviya wê neman. We ecele kir. We ji xwe re îlahekî din we çêkir. We elqel elwaha û ew lewhê Tewratê ku destê Mûsa de bûn ew avêtin. Yanî ji bo Allah Teala hingî aciz bû qeherî got çima qewmê min di pey min re îlahekî din Rabbekî din çêkiriniya ew lewhê Tewratê ji destê xwe dayîne derhe avêtin we axeze û girt bî rasî axîhî bi serê birayê xwe yê Harûn girt bi pora wî û bi reha wî girt yecurruhu îleyh baskê xwe va dikişand. Hingê wilo qeherî bû, aciz bûbû, hêrs bûbû. Allah Teala dema ku bakire Mûsa got were çiyayê Sînayê, Mûsa pêxember çû û ji birayê xwe yê Harûn re jî ew jî pêxember bû. Got tu guhdarê qewm be, deqena ji rê dernekevin, bêemriya nekin, tiştê ner rê nekin. Neyîdî Mûsa wextê ku hat aciz bû û bi serê birayê xwe biraha birayê xwe girt û wî baskî xwe ve kişand. Qala Harûn jê re got, Ya ibne ummî, ey kurê dayika min, innel qewme stez'afûnî, muheqeq qewmê min ez zeîf dîtim, ez bêqewet dîtim. Yanî biya min nekirin, ji min netirsiyan, hesabê min nekirin. We kadû nêzîk bûbûn ku yeqtulûnenî min bikujin. Qewmê min nêzîk bûbû ku min bikujin. Fela tuşmît biyel e'daa. Van neyara keyfxweş neke bi min. Yanî wadê got tu min kêm bikê di nav wa de, tu li erza min bixê, Tu min de bixeydê keyfa wayê werê. Û min ji wa re gotibû, Êdî van neyana bi min nede keyfxweşkirin. Wela tec'alnî me'el qewmil zalimîn û min neke hevalbend, alîgir û piştgirê qewmê zalima. Vayê ku îbadet ji wê golikê re kirin bi vênakê bûne zalim. Min neke hevalbendê wa, alîgirê wan. Yanî min çavê xwe ji wan re negirtiye. Tişta ku wezîfa min bû, barê min bû min anî cih. Min ji wan re got, lê biya min nekirin, hindik mabûn min bikuşin. Evan Ben Îsraîliya însan ne zaf pîs û xeddar û nankor bûn. Gelek pêxemberê xwe kuştin. Dema ku Harûn pêxember îfada xwe da, îdî Mûsa qala got, Rabbî, ey Rabbê min, îxfir lî. Ya Rabbî min bixefrêne. Ev tiştê ku min anî serê birayê xwe, Ya Rabbî min bixefrêne. Welî axî min û birayê min efû bike. Mûsa pêxember birayê xwe jî kire şirîkê duayê ji bo ku razî bêkeyfayî were û kafir Ewan zalima pê keyfxweş nebin. Wa edxilna fî rehmetîka û me têxe rehma xwe de, Ya Rebî me têxe nav rehma xwe de wa ente erhemur rahimîn ji xwe tu ê ku rehmê dikin ji hemû kesî bêhtir ê ku rehmê dikin ê herî rehmkar tu wî. Êdî Allah Teala dîsa behsa vana dike dibê innellezîne ittexezul îcle Muheqeq awanê ku golik ji xwe re kirine îlah. Seyenaluhum xezebun peyre di pêş de ew ê xezebek bi serê wa de were. Yanî ezabek were min Rabbihim ji cem Rabbê wa. We zilleh we zilletun û wê rezîlbûn û riswabûn û zelîlbûnek wê bi serê wa de were. Evanê ku Golik ji xwe re kirine îlah, xezeb, ezab wê ji cem Allah Teala ve bi ser wa de were ji cem Rabbê wa û zillet wê ji wa re were fil heyatid dunya di heyata dunyayê de. Deyîdî Allah Teala çi ceza da wa? Emrê wa kir ku hûn ê hevdu bikuşin. Avanê ku îbadet ji golikê re kirin, divê ku wan nekuştin bi destê vayê ku îbadet ji golikê re nekirina. Tewba wan jî ew bû. Tewba wan ancak wî şikilî qebûl bibana. Û heta qiyametê Allah Teala rezîltî û riswatî daye va kesa. Van Yehûdiya, van Îsraîliya. A we kezalike neczil mufterîn. Ha bi vî miqamî, ha bi vî hawayî em ê ceza bidine wanê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Em ji xwe re ji vê dirê behra xwe dersa xwe em bistênin. Yanî Allah Teala dibê van Ben Îsraîliyan golik ji xwe re kire îleh. Heykelê golikekê çêkirin ew pîroz û muqedes dîtin Û gotin, Bila bi îlahê me bê heta Mûsa vegerê. Qey yanî van hebûna Allah Teala qey qebûl nedikir? Belê hebûna Allah Teala baweriya we pê hebû. Digel vê baweriyê ku golik jî ji xwe re kirine îlah, ava bûne muşrik, bûne zalim. Naxwe mana wê ne ku yanî muşrik, zalim, kafir hebûna Allah Teala qet bawer nakin. Hebûna Allah Teala bawer dikin jî. Lê ku digel Allah Teala. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê, yasama yetkisê qanûnçêkirin ji xeyrî Allah bidine hinek kese din yanî wa bikine îlah û Rebbê xwe, ava dibine muşrik, dibine kafir, dibine zalim, dibine fasiq, dibine mucrim. Dibe êdî avanê wilo Allah Teala dibê wê xezeb ser wa de werê, xezeb yanî ezab wê bi ser wa de werê. Û rezîlbûn û riswabûn. Çima îdî Allah Teala bê ji me re dibêje? Yanî dibê ku win jî kî ji xeyrî Allah Teala ji xeyrî min rabê îlahekî din ji xwe re bigire ez ê ezab ser de bişênim. Ez ê wan rezîl û riswa bikim. Eya vaye bi sedsale zêdetir ji xeyrî Allah Teala wan dewletê Rojhilata Navîn çûn ji xwe re îlehnin girtin Dînê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê anîn. Avan serok û mezin û dewlet û partiyê ku layîqliq û demokrasî ji xwe re ecibandine. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Milet li pey wa diçe wa dike îlahê xwe. Bê çilo wan bin Îsraîliya golik kire îlahê xwe, avana jî ji golikê xirabtir Van layîq û demokrat û komunîst û sosyalîstîya van partî û orgut û dewleta dikine îlahê xwe, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê dikine destê vana de. Êdî çawa êdî Allah Teala xezebê û ezab ser me de neşênê? Ava ev sedsala ev bela û herb û kuştin û û feqîrî û bela û musîbet û nexweşiyê ku çêdibin ev xezeba Allah Tealayê bi ser me de. Ev ezabê wî ye. Heta ku em ji binê vî ezabê, vê xezeba Allah Teala û vê rezîltî û riswatî û vê zilletê em xilas bibin, divê ku em dev ji van îlahê sixte û batil em berdin. Divê ku em dev ji van îlahê sixte, batil, xeyrî Allah Teala ku îlahtiyê dikin, van layîq û demokrat û komunîst sosyalîst e van partiya, divê ku em dev ji wan berdin. Heta em dev ji wan bernedin, heta em qanûnê Ewropayê, qanûnê kafire nabijine çopê, li nav çavê wan nexin û em dîsa bi Qur'ana Allah Teala û sunneta Pêxemberê aleyhissalatu vesselam em xwe negirin, em Îslamê negine hakim, ev rezîltî, ev ezabê Allah Teala û ev xezeb wê li ser me bê. Elhamdülillah. Haydî dibê kî kesê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike em ê wilo wa ceza kin. Yanî heta qiyametê kî weke vana îftîra bike yanî şirîkna ji Allah Teala re çêbike yanî heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesa ava bûne mufterî Bûne bêbext, bûne îftîracî, em ê wan bidine ezabdan. Wellezîne emilu's-seyyiatî awanê go emelê pîs û xirab kirina û summe tabû wî di ji wê pîsîtiya xwe vegeriya bin. Mîn ba'dîha, piştî wê pîsîtiyê re dev ji pîsîtiya xwe berdabin. Wa amenû û êdî îman û bawerî bi Allah Teala anîbin. Înna Rabbeke muheqeq Rabbê te mîn ba'dîha piştî wana re, piştî vê toba wa re le Xefûrû Rehîm, î ji wa re yî Xefûr e, yanî gunehê wa dibexşêne û rehma xwe li wa dike. Nexwe bi sedsalan me Ev îftîra û bêbextî ku miletê me li Allah Teala dike, li Rojhilata Navîn îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Van nebaşî û neqenciya ku dikin, layîqliqê û demokrasiyê tênin di nav misilman de bela dikin, qanûn û nîzamê kafira têne nav me de. Û ev miletê me jî li pey wa partiya diçe xwe ser wa partiya xwe dê kuştin, alîgirî û piştgirî û terefdariya wan dike. Heger ku em tobe bikin û em îmanê bi Allah Teala bênin wê Allah Teala piştî vê tobê re înşellah wê me bixefirêne û rehma xwe li me bike. Li dinya û axiretê wê rehmê li me bike. Mana vê çi ye ku hûn tobe nekin Rehm ji we re nîne, efûkirin nîne. Welemma sekete an Mûsel xezebu Çi zemanê ku xezeb ji Mûsa ew qehra wî, ew hêrsa wî sekinî, hedinî. Ê wextê ku hat ew lewhê Tewratê destê wî de bûn avêt û çû bi birayê xwe girt û ji qewmê xwe re got ku we xelîfetîke pîs we di pey min re kiriye. Ji ber ku qewmê wî îbadet ji golikê re kiribûn, heçî gavan kîtabê beriya Quranê ne bi yek carî wilo nivîskî, meza Tewrat, Încîl, avan sihofa nivîskî bi yek carê Allah Teala dida wî pêxemberî ji wî pêxemberî re dişand. Lê Qurana pîroz ne ku wilo bi şeklê nivîskî li ser kaxezekê li ser tiştna bi yek carê Quran nazilî ser Muhammed aleyhissalatu vesselam bû. Na. Quran hindo hindo bi devkî Cebraîl aleyhisselam ji pêxember ji pêxemberê me re Muhammed aleyhissalatu vesselam re tanî. Her carê Bi çend ayet, bi çend sûret tanîn, di nava 23 sala de Quran temam bû. Her carê tiştek diqewimî, meselekek çêdibû, Cebraîl wê wê Quranê tişta ku Allah Teala jê re wehî kiriye, jê re gotiye ew jî wê ênê ji pêxember re bêje. Pêxember jî wê ezbere bike. Allah Teala di mîjê wî de, di qelbê wî de, di mîjê wî de, di aqlê wî de hifz dikir, muhafaza dikir û wî jî ji eshabiya re digot, eshabiya jî dinivîsand. û ezbere dikir û heta hate vê roja me. Êdî wextê ku hêrs û qehra Mûsa sekinî, axezel elwaha, çû rahişte wan lewhê Tewratê û ji xwe we fî nusxetiha, tişta ku di wan lewha de hatibû nivîsandin, Huden, hîdayet û rênîşan hebû ji wan re, we rehmetun û rehm hebû lillezîne ji wan kesê ku hum awane li Rabbihim yerhebûn ji Rabbê xwe re ditirsin. Ê ku tirsa wî bi Allah Teala hebû û îman û bawerî bi Allah Teala anîbû, ev tiştê di Tewratê de ji wan re hîdayet û rênîşan bû û ji wan re rehm bû. Naxwe kîtabê Allah Teala ji kê re dibine hîdayet, ji kê re dibê rehm? Yê ku ji Rabbê xwe bitirsê. Ha ev kesê ku ji Rabbê xwe bitirsê ew ê ji wê kîtabê feydê bibînê, wê Allah Teala rehma xwe lê bike û wê riya rast bibînê. Îro kafir jî Quranê dixwînin. Lê belê ji bo ku tirsa wan ji Allah Teala nîne, Bi wê kîtabê hîdayet nabin, riya rastiyê nabînin, ê ku hîdayet nebûn Allah Teala jî rehmê li wan kafira nake. Ve îxtara Mûsa qewmehu. Mûsa ji qewmê xwe neqand seb'îna reculen, 70 zilam. 70 kesê ku îbadet ji golikê re nekiribûn. Lî mîqatîna. Ji bo wê wada ku me jê re dabû, me gotibû were çiyayê Sînayê Ji bo ku vanê ku îbadet ji golikê re kirine uzrê xwe bixwazin tobe bikin, êdî Mûsa pêxember 70 kes bi xwe re bir. Felemma exezethum recfetu Çi zemanê ku wilo erdhej, zelzele bi wan girt. Çima zelzele bi serê wan de jî hat? Erê îbadet ji golikê re nekiribûn? Çima zelzele bi serê wan de hat? Sehabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam Îbn Abbas mufessirê Quranê dibêje kî dibê lewra eleqe xwe bi wan anî. Wadê ku hevalê wan ji golikê re kir wa got me ne tijwa ye. Em serê xwe ji wan naêşênin. Û gotin ku ka bila Allah Teala xwe şanî me bike ya Mûsa. Heta em Allah çavê xwe nebîna mîmanê nayênin. Û beriya hingî Allah Teala ewqa mucîze nîşanî wa kiribûn. Mesela behr ji wan re qelişandibû, ji kevirekî av ji wan re wextê ku Mûsa pêxember ku palê xwe lê da 12 kahnî vekiribû. Goştê teyra û gezo, helaw serê dara ve ji wan re dişiyan. Ewqa mucîze. Ewr ser wan re li wê çolê kire sih. Tevlî vêya jî got na wela heta Allah xweşanî me neke em îmanê nayên. Ew li eks kirin. Êdî qala Mûsa got got Rabbî ey Rabbê min lew şêta eger te xwestibana ehlektehum tê wa birbane hilakê min qeblo yanî beriya got em derkevin werne vê dirê. Yanî bila wana jî dîtibana. Deqene îbret standibana. Qala Rabbi lew şi'te ehlektu min qablu ve iyaya. Wana jî û min jî. Ya Rabbî te me birbanê hilakê. Etuhlîkûna bîma feale sufehau minna. Ya Rabbî ma qey bi sebeb van bêaqilê ku di nav me de ev tiştê ku kirin bi sebeb wî tiştê ku bêaqilê di nav me de kirina ma tê me bê hilakê ya Rabbî me ne bê hilakê. Naxwe mezin e Mûsa pêxember Allah Teala gotina wî ji me re dibêje dibê avana sefîh in, bêaqil in, aqilsivik in, ehmeq in. Naxwe kesê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzam ne din çêkê, hinek kesê din bike îlah û Rebbê xwe, ewana sefîh in, ehmeq in, aqilsivik in, bêaqil in, cahil û nezan in. Qur'ana pîroz wilo ji wan re dibêje. Û got zalim in, û got muşrik in, û got fasiq in, û kafir in, mucrim in. În hiye îlla fitnetuka, Ya Rabbî ev ya jî îmtîhaneke te bû. Tuzillu bîha bi vê îmtîhana xwe tu dibê dalaletê men teşaw ê ku tu bixwazê. Yanî wî kesî xwe layîqî dalaletê kiriya tu jî tu wî nakê bi vê îmtîhanê tu wî dibê dalaletê û we tehdî men teşaw û yê ku tu hîdayeta wî bixwazê jî tu wî hîdayet dikê. Ente welîyûna, Ya Rabbî tu wî mezinê me, her îş û karê me di destê te de ye, tu çi bikê esl tu wî. Fexfîr lena, Ya Rabbî me bixefirêne, werhemna û rehma xwe li me bike, we ente xeyrul gafirîn û tu qencê wan kesayî ku tu qencê ê ku dixefirênin, ê ku bexşênin tu wî. Ya Rabbî Me efû bike û rehma xwe li me bike û ji xwe qencê ê ku dixefirênê tu wî. Waxiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.